Henîfe piştî temenê 45 salî mecbûr ma ku dakeve kar û karekî tenê mêran dikir pê rabe. Mîna piraniya jinên Efrînê, piştî şer û koçberiyê barê birêvebirina jiyana malbetê kete ser milê wê. Bi xwe birakî min sisê ne. Yek li Şamê ye, yek çû dewletî der bû, bî du sal in. Yanî vê herbê vê derê. Û yek mayî do diket mihelê em sisê bi vê dîkanê îdare sê mal, sê malbat em bi vir îdare dibîn. Ê el min çû eskeriyê. Yekê çi bikim? Ez do ketim mihelê û ez yanî ne meselen ev ez ji vê karî fehm nakim. Îyo waş yaş ez ê bielimim. Rewşa jiyanê hatiye guhartin. Bihabûn, rewşa şer hîşt ku jin bi erkê xwe û erkê mêran jî rabin. Ji ber ku piraniya xortan hatin kuştin yan jî li meydana şer in yan jî koçber bûne. Ez dişixulim ji bo ew ê medî li me re xwarinokê leno vê wextê nokino pir zehmet çêbûye û heya iqtisadiyê pir çetin bûye. Kulfetê min jî dişixulê min jî ez jî min got ez vê re xwarikim vê re bişixulim ge em pêş kevin şixul der meîş sebeb meaşê meîşê û. Di dema berê de ji xeynî karê çûlê, civaka Efrînê piraniya karê jinan şerm dinirxand. Lê astangiyên şer hîşt ku nirîna civakê ji karê jinê re bê guhartin. Û jinê Efrînî îsbat kir ku ew dikare bi her karekî rabe. Yani min nahê kida ev herba kar hat bihesbin li jina re. Lena jin berê nikenê dorê xwe wakî noko bibira di mujtema de. Xasta mujtemayê me Kurd de no berê jinik bişixliya ha eyb e. No ev jina dişixile ev jina xelas. Bes no ne waye. Û inşallah em dixwazin jin ji vê pirtir dorê xwe di mujtema de ben û kênibin çi mecal heye tê dihorikin. Di medyaya cîhanî de jina Kurd ya şoreşger mîna semboleke berxwedaniyê hate dîtin. Lê berxwedaniyeke bêdeng di hundir civakê de jî tê kirin. Emîne Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.